Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana, Xwedê Azze ve Celle Kur'an-ı Azimuşşan da dibe ve emma men khafe maqame rabbihi ve neha nefse anil heva fe innel cennete hiyel me'wa. Dibe ew insanê ku ji Rabbê xwe bitirsê, tirsa Xwedê di qelbê wî de hebe û biya nefsa xwe neke. Çünkü sê neyarê insan hene, yek jê nefsa insan e. Nefsa insan daima emrê yekî bi xerabiyê dike, bi nebaşiyê dike, pîsîtiyê dike, tiştê ku Xwedê jê razî nabe, wa emrê yekî dike. Ji ber û li insanê Musulman gereke daima bi nefsa xwe re mücadele bike. Ya di dua gereke bi şeytan re mücadele bike. Çünkü şeytan jî ji pêş ve, ji paş ve, ji kêlekê ve hem aliyê rastê hem aliyê çepê xwe nêzî insan dike, dixwaze ku insan bixirêne. Gereke yek zanibe ku şeytan neyarê yekî ye, çünkü şeytan bavê me Adem jî cinnetê derxist. Gerek em di şeytan de jî tedbîrlî bin. Û ya siya jî dünya ya. Yani wextê ku yek têkeve nava heramiyê de, xerabiyê de, pîsîtiyê de ew jî malayekî xera dike. Ji ber û li insanê Musulman gereke hefza xweş heramiyê bike. Çünkü wextê tiştekî helalî yek dike ew ne dünya ya. Ama wextê ku yek heramiyê dike ew dibe dünya. Demek ki insan gereke biya nefsa xwe neke. Gereke biya şeytan neke û gereke bi dünyayê nexapê. Nebe wala helal û haram fark nake, gereke hefza xwe ji wa tişta bike. İşte insanê goş Xwedê bitirsê û biya nefsa xwe neke, Xwedê Teala dibe ciyê wî cinneta. Ew insan wê keve cennetê de. Xwedê Azze ve Celle dibe ya eyyuhellezîne amenû dibe gelî bawermenda, gelî insanê ku baweriya wa bi Xwedê heye. İttequllah. Ji Xwedê bitirsin. Tirsa Xwedê bere daima di qelbê we de hebe. Wel tenzur nefsun ma qeddemet li gadin. Ka meyzênin hazirî ke we ji axiretê re heye tune ya. Xurçka we dagirtiya, emelê we heye tune ya. Acaba hûn ê bûyî emelî karibin xwe xilas kin. Daima xwe muhasebe bikin. Daima li xwe meyzênin, li xetayê xwe meyzênin, gunehê xwe meyzênin û ji wa xeta û guneha vegerin. Dibe insan bi çi çê cinnetê, bi gunehê kêm çê cinnetê. Wextê emeleyekî zehf tune bê jî, wextê gunehekî tune bin veya kêm bin, ew insan wê herê cennetê. Ji ber û gelê Musulmana insanê ku îmanlî bê, baweriya wî temam bê, insanê ku dünyayê de baweriya wî temam bê, Hazreti Ali dibe ew insan quwetlî ye. Ew insan di bajarê Xwedê de, di erda Xwedê de ew insan emniyetlî ye. Çünkü li vê dünyayê jî bi Xwedê jê razî ye û têkeve binê axê jî Xwedê jê razî ye. Ji ber û li insanê Musulman gereke teqwa Xwedê pê re hebe, tirsa Xwedê pê re hebe. Wextê tirsa Xwedê bi insan re hebe, ew insan quwetlî ye, güçlî ye. Vêca dibe Lokmanê Hekîm gote kurê xwe, got kurê min çi baş e? Yani çi baş e? Goya bo go yek îmanlî bê, yek dîndar bê, yek diriya Xwedê de bê, ya baş ew e. Got pekî dûvre çi baş e? Got dûvre go maleyekî hebe baş e. Yani pêşî yek dîndar bê, îmanlî bê, dûvre jî go go maleyekî hebe baş e. Mela Xelîlê Sêrtî dibêje dibe mal qence ji mêrara go serf ke ji xêrara. Wextê insanek malê xwe diriya Xwedê de xerç bike, hem insan hicê dikin, hem Xwedê hicê dike. Yani ew jî ni'meteke mezin e. Dibe feqîr hatine ba Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem, got ya Resulallah, got zengîn xêr û xêrata dikin, ji sewaşê re yardimê dikin, got ême em feqîr em nikarin tiştekî bikin, em çi bikin? Pêxemberê me aleyhisselam got carê di pey limêja re 33 cara bê Subhanallah û 33 cara bê Elhamdulillah û 33 cara bê Allahu Ekber. Yanî vana 33 33 piştî limêja tekrar bikin û nê dine pêşiya zengîna. Dibê piştî zamanekî ev feqîr dîsa hatin got ya Resulallah got zengîn hem xêrat kin û ew jî weke me dibê Subhanallah, ew jî weke me dibê Elhamdulillah, ew jî weke me dibê Allahu Ekber em çi bikin? Pêxemberê me aleyhisselam got ew fedla Xwedê ya. Xwedê daye wa. Vêce kurê Loqmanê Hekîm jî dibe ya bo pêşî îman û dûv re jî got malê kî hebê yek wî malî di riya Xwedê de xerç bike ew xweş e. Ê got pekî kurê min got ya sisiya got ya sisiya jî got got heyateke xweş heyateke baş bedeneke saxliqlî Xwedê Teala bide însan got yek jî bi wê bedenê îbadet ji Rebbê xwe re bike yek Rebbê xwe nas bike xwe jê re bitewêne got got ew jî hebê ji xwe zehf xweş e. Ê got pekî kurê min got got yeke dî hebê ya çara got ya çara jî ya bo got got ehlaqê însan xweş bê. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibe inneme bu'istu liyutemmime mekarimel exlaq dibe ez hatime ser wê dunyayê got ez ehlaqê xweş temam bikim. Ez ehlaqê İslamê li însana bela bikim. Ez însana bielmên me ehlaqê İslamê. Yanî vêga Musulman derdê wa kula wa çi ye? Ehlaqsizî ye. Musulman deruwa dike, Musulman kes guvenê pê nayênê, emniyetê pê nayênê, Musulman alavêre dalavêre dike, Musulman ji bo menfaeta xwe hevalê xwe difiroşê. Yanî evana tev çi ne? Ehlaq in, ehlaq. Wextê ehlaqê Musulman, ehlaqê Musulmana, ehlaqê İslamê bê, deruwa nakin. Wextê ku ehlaqê Musulmana, ehlaqê İslamê bê, îftîrayê nakin, bêbextiyê nakin, ez te re bêjim alavêre dalavêre nakin, xayîntiyê li însana nakin, soza ku bidin soza xwe tênine cî. Yanî ev ehlaqê İslamê ne Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem sehabî dieliman ne vî ehlaqî. Bilalê Hebeş Bilalê Hebeş muezinê Pêxember bû sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zerê Xefarî jê aciz bû got kurê pîreka reş. Mezê çi kir wî kêm dît, heqaret lê kir. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem got ya Eba Zer guhê ehlaqê cahiliyet te de heye. Ev ne ehlaqê İslamê ye. Ebu Zerê Xefarî xwe dirêj kir gote Bilalê Hebeş got wele heta tu pêl rûyê min nekê. Tu pêl nekê ez serê xwe ji erdê narakim. Min xeta kir gerek ez wê xetayê duzeltmîş kim. Ji sehabiyê pêxember bi ehlaq gihane heta vî welatê me û gihane heta Stenbolê ev qader fetih kirin. Yoxsa şûrê wa têra va însanane dikir. Ji ber wilo însanê Musulman vêge en kêmasiya wayî mezin ehlaq a. Ehlaq problemî ye. Yanî wextê Musulmanek çê dikana Musulmanekî dibê ka qutîkek salçe bide min dibê bi xêra xwe kel defterê yaz ke dibê wela li qisûrê nemezine. Yanî gelek têne ba me dûv re perê xwe nadin. Yanî ew guven di nava wa de kêm bûye. Jilo alim dibê ji nav Musulmana pêşî guven rabûye û di sonê de jî wê îbadet li mêj rabê û wê qiyamet rabê. Îce ji ber lo însanê Musulman gereke ehlaqê xwe xweş bike. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibe tebessuma rûyê birayê xwe jî wextê tu birayê xwe re tebessumê bike ew dahî sedeqeye ji te re. Yanî xêr ji te re tê nivîsandin. Wextê tu însanekê tebessum bike. Vêje Luqmanê Hekîm got kurê min got piştî vana çi ye got ba ya bo got got ehlaqê însan xweş bê. Ê got pekî piştî vêna yanî piştî va çar tişta çiyekî hebê xweş e got wela got yek comerd bê xweş e. Yanî comerdî xetayê însan qepat dike. İmamê Şafii radiyallahu anhu dibê însan wextê ku bixwaze eybê wî kêm bin û qenciyê wî zehf bin. Bere di dunyayê de comerd bê. Comerdî çavê însana dagirê, însan dibê maşallah maşallah, wextê ew însanê comerd xeta jî dikê, li ba xelkê ew xeta piçûçik têne dîtin. Însan dibê ya wela temam ev xeta kiriye, lê însanekî xeyrsever e, însanekî comerd e, daîma sifra wî heye, daîma qenciyê bi însana dikê. Çunku di Îslamê de ji pêxemberê me pirsîne, gotine ya Resûlallah eyyul îslamî xeyrûn? Gotiye di Îslamê de çi xêr e? Gotiye got silavê li însana kê. Gotiye digihayî ba birayê xwe yê misilman tu bi Esselamû aleykum, Esselamû aleykum we rahmetullahî we berekatû tu silavê lê bikê tu sî xêrî qizinc dikê. Ya ji ber wilo însanê misilman gotiye ku di îslamê de pêxemberê me gotiye en tiştê xêr ku yek selamê bidê. Ya di dua jî gotiye tut'îmu ta'am ku tu xwarinê bidê însana. Tu qenciyê bi însana bikê, tu sifra xwe ji wan re raxê, yekê çi bê û yekê bi wêna şerefê stênê. Ji Îmam Elî pirsîn ku ma di dinyayê de tu hiş çi dikê? Got ez hiş sê tişta dikim. Got ew çi ne? Got ez dixwazim havînî rojî bigirim. An rojiya zor rojiya havînî ya. Ya dua got ez dixwazim di riya Xwedê de cîhadê bikim û ya siya jî got ez dixwazim îkramê ji mêvanê xwe re bikim. Ez sifrê ji mêvanê xwe re deynim û mêvanê min werine serê wê xwarinê bixwin. Vêca dibê kurê wî jê pirsî, kurê Loqmanê Hekîm goya bo tu ji va ji min dipirsê ka tu ji yeke şeşa pê ve bika. Yanî min pênc heb gotin, min got go yek îmanlî bê, dîndar bê, xweş a. Go yek maldar bê, xweş a. Go yek ehlaqî xweş bê, xweş a. Go yek heyata wî, bedena wî saliqlî bê, xweş bê, xweş a û go yek comerd bê, xweş e. Min got evana xweş in. Ka tu jî yeke şeşa bi ser ve bika. Loqmanê Hekîm got kurê min tiştê gote gotin, got eger tu va her pênc tişta bikê, got ya kurê min, got wextê got ev pênc tişt te de hebin, hem tê teqwalî bê, hem wê tirsa Xwedê bi te re hebê. Wextê tu îmanlî bê, wextê tu comerd bê, wextê tu malê xwe di riya Xwedê de xerc bikê, wextê tu ehlaqê xwe xweş bikê, hem wê di vê dinyayê de tê teqwalî bê û hem jî tê paqij bê û hem jî tê bê dostê Xwedê. Yanî ev her pênc hebin yeke şeşa ne lazim a. Çunku ev pênc wesif, ev pênc ozelik hem wê te teqwalî bikê, hem wê te qenc bikê, paqij bikê, hem jî li ba Xwedê wê te qîmetlî bikê û wê wê te wê te şeytan jî dûr kê. Yanî ev ehlaq wê te şeytan jî dûr ke çima te daîma berê te li xêrê ye, berê te li qenciyê ye, evêna jî wê te berê te dê Xwedê. Wê te şeytan jî dûr ke ya şeşa ne lazim a. Vêca gelê misilmana yanî pêşiyê me her tişt me re gotine. Ya onemlî ew e ew tiştê ku gotine ku em di xwe de tetbîq bikin Û em bi wana bibine musulmanê heqîqî, musulmanê gerçek, musulmanê ku însan bê wela xwezî ev musulman were li ba min rûnê şîretekê li min bike, qencîkekê min bike, li ba min rûnê ez wî sebra xwe pev bênin, yanî wextê ku yek biya wa bike, yekê bê musulmanekê qenc. Wê xelk were cîrantiya te. Wê xelkê bêje bê wela ez ê mala xwe bime filan mehelê çimkî li wê de însanê qenc hene, însanê baş hene. Ema wextê ku tu ehlaqê îslamê di xwe de nerûnênê, însanê ji te birevin, însanê ji te baz din, wê bê sixtekar e, wê bê neguvenlî ye, wê bê derûa dike, wê bê xerabiyê dike, wê bê nebaşiyê dike, pîreka te dahî ji te bawer nake. Vêca Xwedê Ezze we Celle me bigerenê Mislimanê ehlaqlî. Xwedê Teala ehlaqê me xweş bike. Xwedê Teala bedena me saxlem bike. Xwedê Teala me mutî bike ji îbadetê xwe re. Xwedê Teala dê û bavê me û eqrebayê me û ahlê me ji bela û qeza muhafaze bike. Xwedê Teala dîn û dinya me xweş bike. Xwedê Ezze we Celle barê ku em nikarin hilgirin li me neke. Xwedê Teala barê me sivik bike. Xwedê Ezze we Celle. Qebra me bigerêne baxçek ji baxçê cennetê. Xwedê Teala me bixe hevalê pêxembera, hevalê saliha, hevalê şehîda, hevalê melaîketa. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.